Siyasetvanekî Rûs digot, Eger hûn bixwazin Kafkasyayê fehm bikin, lazim e hûn 27 zimana bizanvin. Serokbajarê Gurcistanê Tîblîs şahadê vê pirsê ye. Di vî bajarî de nêzînkiya 20 miletan di hev re cînartiyê dikin. Bêguman eva sed sal e civaka Kurd jî rengekî Tîblîsêyî balkêş e. Tiblîs ev nêzîkaya 200 salî ye bûye qonaxekî miletan. Ev bajar hûn ê bêjin bexçekî rengareng yê miletên cuda ye. Dibêjin zarokek di kolanên Tiblîsê de mezin dibe bi kêmanî sê çar zimanan bi hev re hîn dibe. Ji ber ku di her taxekî vî bajarî de netewên cûr bi cûr bi hev re cînartiyê dikin. Di nava mêvanên Tiblîsê yê sedsale de Kurd, Azerî, Ermenî, Rûs, Alman, Yonan, Yahûdî, Abxaz û gelek miletên din jî hene. Ji destpêka şoreşa Bolşevîkan û heya roja ji hevbelavbûna Sovyetê serokbajarê Gurcistanê Tiblîs bûye navçeyeke biratiyê, aştiyê û çandê. Di vî bajarê Transkafkasya de 27 netewên cuda zimanên xwe, irf û adetên xwe xwedî kirin. Di kêfxweşiyê de jiyana xwe derbas kirin. Sal 1991. Gurcistanê hê nuh serxwebûna xwe îlan kiriye. Nêzîkaya 30,000 Kurdên Êzidî li meydana Tiblîsê ya herî mezin mîtingek li dijî dîktatorê Iraqê Saddam Husên û dewleta Tirk çêdikin. Bi serokatiya Komela Ronahî, Kurdên Gurcistanê ji biçûkan heya bi mezinan silavekê bi vî awayî ji welatê bav û kalê xwe re dişînin. Piştî vê çalakiyê beşdarên wê di navbera xwe de alîkariyê dicivînin û ji mihacirên Başûrê Kurdistanê yên ku ji ber zulma Saddam reviyane re dişînin. Lê mixabin. Îro piraniya beşdarvanên wê mîtingê li ser axa Gurcistanê najîn. Her yekî berê xwe daye welatekî çûye. Temamiya Tiblîsê de ne 30, incex 10 ya jî 15,000 Kurd maye. Yê mayî jî piraniya wan kal û pîr in. Kurdên di vê bazarê de kar dikin tenê hêviyeke wan heye ku rojekê bizîvirin ser axa bav û kalên xwe. Ew baş dizanin ku êdî di mêvantiya wan li welatê xerîbiyê de wê di tengasiya de derbas bibe. Seba wê yekê jî çavên wan li Kurdistanê qewimandinên welatê dayikê ye. Divê milet xeber bide ji me re dibêjin cî we tune, cî zî me tune. Wekî ew dewletê çêkin em jî bên nav miletê xwe de nav dewleta xwe de ev gişkayî baştir be. Çim bê xwayî bê xwedan ça de em bê xwayî ne birayî. Êdî ez çi bêjim. Navenda Enformasyona Kurdistan. Armanca wê di navbera Kurdên Êzidî yên Gurcistanê de yeketiyê çêke. Her wiha jî agahdariyên di derheqê pirsa Kurda de bide Kurdên Gurcistanê. Nêta me çi bû? Nêta me ew bû wekî ku em ev cemaeta xwe vira ku hatiye vira maye em pê bine bi hesandinê de. Çi diqewime? Ciyê der çi diqewime? Miletê me, cemaeta me der çi curey dijî? Û miletê me yê vira çawa dijî? Bona wê yekê me ev înformasyonê çendir da çêkirinê de. Wadekî kin da em dixwazin wekî ku gazeta me hebe. Em ê naka gazetê berdin. Doktor Kiloyî jî dibêje eger Kurd li Gurcistanê koçber nebin tehlika asimilasyonê tune. Dewleta Gurca tu cara zorê nade ser Kurdên ku li Tiblîsê dimînin. Taxa Lotkinskî li perê bajarê Tiblîsê li ser çiyakî bilind hatiye avakirin. Ev herema Tiblîsê nêzîkaya 60 salî ye ji Kurdên Êzidî re bûye cihûwar. Ev tax. Hûn ê bêjin ne perçeyek ji bajêr e, gundikî kurdan e. Bineliyê taxê heya îro baweriya xwe her wiha jî miletiya xwe wenda nekirine û xwedî dikin. Pêşiya koçberiyê di vê taxê de nêzîkaya 4000 kurd diman. Niha hezarek jî ji wan nemaye. Yên mayî jî piraniya wan kal û pîr in. Kurdên Lotkinskî jî sedemên koçberiyê bi halê aborî yê xerab ve girê didin. Sê kurê birê min, birê min a diçûne Ûsê de sê çar malê wê de dikin, qe kê hatiye vir? Eva pênc şeş sal şi qe kê paş de hatiye vir ada? Na kesê nayê êdî. Bi de xwe ta mistane wê de ne kê bê derê vir ada? Xwezê wê yekê ne bira tenê sa dikin. Neçûna, xweza roja me Tenê zanî çend hebû. Tenê şabûna me ew yek e wekî Kurdistan bê cî da. Miletê me werî tê qerê da. Em ale xwe re seva gurca xevena de gurc. Gurca çi me dike? Tên malê me me dikutin me der. Tengasiya Kurdên Lotkinskî bê guman ji tengasiya temamiya miletê Kurd ne cuda ye. Ji ber ku mirovahî ber bi salên du hezarî ve diçe. Lê li ser rûbarê dinyayê gelê Kurd hê jî nexwediyê tu mafî ye. Îro gelê Kurd rabûye ser xwe. Daxwazên netewî ji her demê xurtir bûye. Kurdên di vê taxa Tiblîsê de dijîn baş dizanin ku çareserî ji bo wan çi ye. Xelasbûna wan ya di rastiyê de wê çawa be. Yek ji navja ke erdê me ye. Em gir zanin ki kî derê erdê me ye kî derê xalê me ye. Em gir zanin. Kê derê erdê me xalê? Kurdistan erdê me ye xalê me wê derê. Xwedê bikin ki bira giş wê derê çi şer çi bira erdê xwe xalê xwe paşê wata ke em jî em bigînin wan xwe em bi sebra namîne pesa erdê Kurdistanê. Halê hêzya çabe a diranî hêsîr in. Tiştek tune ew tune ye. Ya Şêxê Şêxo Bekir em bira tu hewara Apo bêy Apo pêş de here wekî navê me qedrê me hebe hurmeta me hebe qurbana te me Şêxo Bekir Şems Xidir Nevî bira tu hewara Apo bêy. Xwedê qurbana te me ev roj bê wekî Kurdistana me çêbe miletê me gişk bêne ser hev da dinya gişk edilayî be Xwedê Şemso tu hewara Kurdistana me bê Kurdistana me gişk wekî gişk baş be çalê me gişk bêne ser hev da Xwedê saetê bidî wana de naka şer e xûn dirije wê derê nava Kurdistanê da Bira Xwedê saetê bide wan cehala gişka da. Cehalê me gelek kune ne. Gelek hêsîrî danin. Ewna gelek cefa dikişînin. Em bi bira haqa nakişînin cefa. Cefa yê dikişîne yê ber şer e. Yê xûnê dirijîne. Xwedê tu Bêguman pêwîst e heya roja vegera welat ji bo hemû Kurdên Sovyeta berê, Her wiha jî yên Gurcistanê ya rast ew e ku careke din koçber nebin. Ev reva duwemîn tenê nabe sebebê asîmîlasyonê. Her wiha seba jiyana rojane jî nabe çareseriyek. Û îroj Kurdên Gurcistanê yên ku hatine Ewropa jî jiyana xwe di nava tengasiyê mezin de derbas dikin.